چیروکا me îşev ji xelema hîwa qadir ji weşanên morî bi navê du kuliyên berfê ye. Ji soranî ji aliyê Mazlûm Dogan ve hatiye wergerandin. Çîroka du kuliyên berfê ye. Danê êvarê bû ecêb berf dibarî. Du kuliyên berfê li tenişta hev tevî kuliyên din dihatin xwarê. Yek ji wan kuliyan xemgîn bû, yên din kêf-kêfa wan bû. Ji xwe re dikeniyan. Kuliyê kêfxweş ji kuliyê xemgîn re got: Hê kuliyê spî û delal, tu çima wiha xemgîn î? Kuliyê xemgîn got: Ez bêriya welatê ku jê hatime dikim. Demek ji welatekî dinê çêwî alî bav û bahoz kabine çêwî biriye, em ê vî çîrokeka hîn bikin. Tu ji kîjan welatê hatî? Ez ji welatekî dûr hatim. Navê wê Kurdistan e. Xuya ye tu pir westiyayî heta gehiştî vê derê. Kuliyê xemgîn jî lê vegerand û got: Na, ez pir newestiyam, bêhtir ez difikirim bê ev kîjan welat e ku em bi ser de dibarin. Kuliyê berfê yê kêfxweş got: Ez zanim bê ew der ku der e, ji ber ku ez berê li wê deverê dijiyam. Ew der welatê Swêdê ye. Carê hîn gelek maye ku em bigihîjin ser erdê. Gelo dibe ez ji te bipirsim bê tu çawa gihîştî ser ezmanê Swêdê? Ev jî çîroka wan e. Kuliyê berfê yê xemgîn got: Wê dema ku ez hîn av bûm û nebibûm hilm, yani buhar. Rojekê di wî çemê ku ez lê dijiyam, qewteke masiyên kesk û sor bi bazbazanê dilîst. Bazbazan yani qulpok çêdikirin. Wan xwe di avê de hildiavêt û peyra xwe dixist di nav kûraya çêm de. Masî ji kêfa dikeniyan û zû zûka di nav avê re dihatin û diçûn. Îcar dîsa di carekî wiha de ji nişkê ve dûvka yek ji wan masiyên kêfxweş li min ket û em tevî çend dilopên avê pekiyan ser kevirekî li keviya çêm, yani li kêleka çem. Lê pêra pêra wê tava bitînî dijwar ku li wî kevirê dixist, ez kirim hilm, buhar, îcar ez jî firiyam ber ezmên ve. Paşê min ji wê bilindiyê ve bi têra dilê xwe li wan çiyayên bilind li çemên hêşîn yên ser rûyê erdê nihêrî. Min karibû bi kêfa dilê xwe bifirim û tê li wan deran temaşe bikim ku min berê ji wê bilindiyê ve nedîtibûn. Îcar li wê derê ez tevî ewrên spî û pak yên ezmanê şîn yê welatê xwe bûm. Ewran li ezmên ji xwe re wêne û sûretinê cûr bi cûr çêdikirin. Wek ku xuya dike, hinek ewran xwe dikir kîvroşk û hinekan jî xwe dikir nêçîrvanekî kum li ser û wan bi wî awayê nêçîra hev dikir û dilîst heta diwestiyan. Carinan jî wan xwe dikir qesrên bilindî mezin yên şah û mîran. Aferîştere. An jî ew dibûn hirçeka girsî spî pal didan wisa di xewre diçûn. Aferîn. Canra ku însanek li ewran dineve dibîne ku ewr dikevin hinek şiklan jê re wisa tê. Yani dikeve şeklên sûreta, şeklên çiyayan însan wisa dibînin. Ji xwe însan bixwaze dikî de an diçi de bivîne wî dibîne. Eger bêje hevalek min baş e,
او heval tiştê wî baş xuyat kin. Heta derekî ev ya rast e. Lê piştî derekî dibe ku ew rastiya wî ji holê ji meydanê rabe. Belê. Bi vî awayê ez hefteyekî bi ewran remam. Lê paşê bayekî dijwarî bi hêrs hat, em dane ber xwe û piştî çend rojan em gihandin vê derê. Piştî hingî em tevî ewrên sar yên vê deverê bûn, em bûn berf. Pêşî av e, duda dibe hilm, duda dibe ewr, tam na, duda dibe berf. Yani ew sermaya wî ku zêdetir dibe gelek binê sifrê de, ji wir de digihîje dibe berf. Ev sê hal û rewşên maddeyê ne. Madde dibe ku wek avê be, wek berfê be û wek hilmê be. Maddeya çaran heye lê ew li alema dinyayê tune hatiye çêkirin. Bi vî awayê ez hefteyekî bi ewran remam. Lê paşê bayekî dijwarî bi hêrs hat, em dane ber xwe û piştî çend rojan em gihandin vê derê. Piştî hingî em tevî ewrên sar yên vê derê bûn û em bûn ber. Vaye niha tu min dibînî, ez jî wek te bûm kuliyekî berfê û vedigerim ser rûyê erdê. Kuliyê kêfxweş got: bi rastî serpêhatiya te, serpêhatî yani ew tiştên ku tên serên însan. An jî li vê derê em dibînin ser kuliyekî berfê. Bi rastî serpêhatiya te gelek ecêb e, lê em ê ku avin em nakevin xema wê bê em ji ku derê hatine, ji ber ku her der mala me ye. Ji ber ku her der mala me ye. Her çiqas em bibin hilm û ewr jî, rojekî dîsa em ê her bibin berf û baran û bi ser rûyê erdê de bibarin. Ji ber vê yekê ez jî dixwazim serpêhatiya hilmbûna xwe ji te re bêjim. Rojekê refeka miraviyan xwedanî ser ava keviya wê deryayê. Miravî yanî em bêjin wek werdek. Ya ku ez tê de dijiyam. Qaz, werdek, miravî. Miraviyan serê xwe dixist nav avê û paşê bi nikilê xwe dûvik û perên xwe pak dikirin. Hinekan jî avjenî dikir û ji kêfa dikir weqewaq. Ava ev jî weqewaq dikin. Her tişt bi zimanê xwe weqewaq dike, xeber dide. Yani zimanê her tiştî heye. Mesela zimanê însan heye, zimanê heywan heye, zimanê şîve bî de heye yani. Inca zimanên heywan jî di nav hev de cuda ne. Em bêjin werdek weqewaq dike, dîko ûreûr dike, mirîşk, pisîk, çêlek, dengê wan cuda ne. Însan jî zimanê wan cuda ne. Zimanê me çi ye? Zimanê me Kurdî ye. Afêrin ji te re. Di wê navê de min bihîst ku du miravî bi hev re dipeyivin, yekî jiya din re dibê digot: tu zanî derya ji ezmên ve hêşîn xuya dikin. Lê ku tu lê nêzik dibî, ew şîn xuya dikin. Heta hingê min nizanibû derya ji ezmên ve hêşîn xuya dikin. Lewma min biryar da ku ez jî tevî wan miraviyan bifirim û ber bi ezmên ve biçim. Lewma ez bi lez û bez çûm nav perên nerm yên bin dûvika miraviyekê. Îcar gavek şûnde miravî ber bi ezmên ve firiyan, min ji bin perên dûvika miraviyê li wan daristanên hêşîn nihêrî. Peyra min dît ku rengê deryayê ji ezmên ve çiqas hêşîn û xweşik xuya dike. Îcar miraviyan li wê bilindiya ezmên dest bi strangotinê kir û kire weqewaq. Wê gavê tîrojên zer û germ yên rojê, tîroj yanî tîrêj, yên rojê hatin û ez li bin perên miraviyê zeft kirim û di cî de ez kirim hilm. Yani dilopek her li ku derê be eger
تیرێژên tavê, şewqên tavê lê bidin, germaya wî lê bide, ew jî bilind dibe, diçe digije ewran. Êdî ez jî tevî ewrên sar yên ezmanê vê derê bûm. Heta vê êvarê jî me û ewrên wê yên germ me hevgirt û em bûne berf. Vaye ez jî wekî te bûm kuliyekî berfê û vedgerim ser rûyê erdê. Îcar ew kuliyê berfê ku gava din xemgîn û bêkêf bû, bi kêfxweşî ji kuliyê kêfxweş re got: Wî çi tiştinê ecêb û xweş hatine serê te. Heta niha ez qet neketime bin perên nerm yên dûvka miraviyan. Divê ew pir nerm û xweşik bin. Ez jî dixwazim êdî wek te kêfxweş bim û nema xeman bixwim, nema xemgîn bibim. Lê gelo tu zanî navê wî bajarê çi ye ku li xwarê çirayên wî vedibirûsin û em hêdî hêdî lê nêzik dibin? Kuliyê kêfxweş got: Ew bajarê Stockholm e. Stockholm paytexta Swêdê ye. Bajarekî xweşik e. Ew paytexta welatê Swêdê ye. Çaraliyê wî tijî giravên şîn û hêşîn e. Ew bajarekî gelek xweş e û gelek xelkê welatê te jî li wir dijîn. Xelkê welatê te yanî xelkên Kurdistanê. Kurd li wê derê gelek henin. Bi sedemên cûr bi cûr çûne Stockholmê li wên jiyan dikinindî. Kuliyê berfê bi kêfxweşî jê pirsî: Çi xweş, gelo dibe tu zarokekî Kurd nîşanê min bidî berî ku em ji hev biqetin? Kuliya Kurdistanê ji kuliya wê derê dipirse dibe tu zarokekî Kurd nîşanê min bide. Çunkî ji wir hatiye ya. Erê çawa nexwa hişk bi destê min bigire ku em biçin. Îcar her du kuliyên berfê destê hevgirt û nav kuliyên din re derbas bûn û heta nêzîkê şibakeya malekî bûn. Şibak paj e. Li ber şibakeya malê keçeke biçûk rawestî bû. Kuliyê berfê yê kêfxweş got: Hevalo, waye ew zarokekî Kurd e. Tu dikarî biçî ba wê. Hêvîdar im ez û tu em careke din di sefereke wiha de hev bibînin. Kuliyê berfê ew hişk hembêz kir û jê re got: Gelek spas hevalê delal ku te di vê seferê de alîkariya min kir û kêfa min anî. Oxira te ya xêrê be. Kuliyê berfê yê kêfxweş xatir ji hevalê xwe xwest û her du destên xwe li ba kir heta di nav kuliyên din de winda bûn. Kuliyê berfê bi kêfxweşî ber bi şibakeyê ve firî ya ku keçik li ber rawestî bû. Navê wê Ketan bû. Ew 6 salî bû. Wê karibû heta sedan bijimêre. Ji lewma Ketanê dikir wan kuliyên berfê bijimêre li ber şibakeyê odeya xwe didîtin. Ecêb e zarokek rabe hebokên kuliyên berfê bijimêre 1, 2, pîre nakije. Ew jî lîstokeke ji bo zarokên biçûk. Ew jî an jî destê xwe têxe binê berfê bira ew kuliyên berfê werin ser destê wî pisek ne paşî wan têxe devê xwe bije çi xweş in. Ava germ bixwe tişnabe. Navê wê Ketan bû. Newsa ji lewma Ketanê dikir wan kuliyên berfê bijimêre ku li ber şibakeya odeya xwe didîtin. 1 kulî, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Îcar berî ku Ketan hejmarekî din bêje, kuliyê berfê xwe li cama şibakeyê da û got: 10. Piştî niha ew haniye hejmar 10. Ketanê qîrînek jê çû û got: Tu li vê ecêbê, tu çawa bi Kurdî bêjî 10? Demek dengê wî jî çêwî keçik e. Dengê wî kuliyê çiye be wî keçik e. Kuliyê berfê ka dixwazî em bisekînin.
دبێت تو لێ عەجێبێ تو چاوا کاری bi Kurdî bêjî de kulîye berfê jî gote oy oy hew mabû cama şibakeyê serê min bişkîne erê ez jî karim wek te Kurdî bipeyvim ji ber ku ez ji Kurdistanê hatim. Baş e tu dikarî heta çendan bijimêrî? Wê demê ez av bûm min karî diçêm de heta 100 masiyan bijimêrim. Ew dilopa avê jî demek meesiya dijmart. Niha jî ku ez bûme kuliyekî berfê ez karim xwe û hevalên xwe yên kuliyê berfê û te jî bijimêrim ku em di tev de dikin 103. Ketanê bi ecêbmayî jê pirsî ez fehm nakim ev çi ecêb in. Tu behsa kîjan hevalên xwe yên kuliyê berfê dikî? Erê ma ne haya te ji ser pêhatiya me nîne nexwe niha bikeve ciyê xwe û pal bide ez ji te re serpêhatiya xwe û hevalên xwe bêjim heta tu di xewre biçî. Îcar ketan çû ser ciyê xwe û kuliyê berfê jî dest pê kir serpêhatiya xwe got kuliyê berfê serpêhatiya xwe û hevalê xwe bi tevahî jê re got heta wê dema hatiye ber şibakeya ketanê û xwenîşanê wê de ye. Bi wî awayî ketan di ber serpêhatîgotinê re di xewre çû û kuliyê berfê jî li qerexa şibakê raza. Çîroka me jî li vir xelas. Kerem ke.